دم ئێوار ئێوارێ کارێته هەیە؟ قەت ئەس قەت نان ناخۆم. مەح مەها پێشین گولانە. جارنان جارنان dixwazim herim. îro îro karê min gelek e. Tim ez tim bi peyatî diçim karê xwe. Xulek deqîqe çend xulek temaşe kir. Du min du ev bername temaşe kir. Zû zû çûyî malê. Şev îşev sar e. Hefteya borî hefteya borî ez lîstim. Pêşeroj çand girîng e ji bo pêşeroja me. Paşeroj paşeroja me bi kul û merez bû. Hefte hefteya bê bername me heye. Roj roj roja me ye. Nîvro melê nîvro bang da. Piştî nîvro ez ê piştî nîvro herim nav rez. Saet demjimêr şêst hûrdem dike demjimêrek. Beyanî sibe em ê sibe zû rabin. Çirk saniye şêst çirk dike hûrdemek. Pir caran ez pir caran te li nav rez dibînim. Niha niha li te temaşe dikim. Sal sal 12 mehe.